Artêşa Tirkiyê gundê Aqîbê, gundekî nahiya Şêrewa ya Efrînê ye li gundewarê Rojhilatê Efrînê toparan kir û welatiyê bi navê Heysem Abdurrahman Îsa ku temenê wî 42 sal e xelkê gundê Aqîbê bi xwe ye birîndar bûye û ji bo nexweşxaneya Avrîn li nahiya Fafînê hatiye şandin. Di heman toparanê de ziyanên madî gihîştine mal û milkê xelkê wan navçeyan. Ev jî dîmenên toparankirina gundê Aqîbê ye hûn li ser ekranên Rûdawê dibînin. Hêzên emnî yên hikûmeta Sûriyê ku weke Emin Dewlê tê naskirin, sê Kurdên xelkê Efrînê ku koçber in girtine. Mafnas û çalakvanê sivîl Îbrahîm Şêxo ku ew jî xelkê Efrînê ye ji Rûdawê re got, Rêbendên seytereyên hêzên Emin Dewlê li Helebê, Sê welatiyên Kurdên koçberên Efrînê girtine, li gorî heman zanyariyan heta niha nehatiye naskirin sedema girtina wan çi ye. Kesên ku hatine girtin yek ji wan parêzer Îsam Mistefa ye, xelkê gundê Îmara ye li nahiya Mabeta 13 vê mehê li ser seytereyeke seytereya bi navê Ewarit li taxa Şêx Meqsûd li Helebê hate girtin. Şêxo Henîf Qadir ew jî 34 salî ye, xelkê gundê Eşûnê ye, nahiya Bilbilê û li kampên Şehba bû, 15 vê mehê li nexweşxaneya Zanîngeha Helebê hatiye girtin dema ku çûbû serdana nexweşekê bike. Muhammed Sîdo jî ew jî 50 salî ye, ew jî xelkê gundê Çolaqa li nahiya Cindirêsê ye, li kampên Şehba dimîne, ji berî nêzîkî 10 rojan ve li seytereya Lêremûn a Helebê ji aliyê Emin Dewlê ve hatiye girtin. Her sê welatiyên Kurd Emin Dewlê li bajarê Helebê girtine, çarenivîsa wan heta niha nediyar e. Mijara îro ya podcasta Çavê Sêyem ku Husên Omer di Radyoya Rûdawê de pêşkêş dike di derbarê tehdîd û gefên Tirkiyê de bû li ser Rojavayê Kurdistanê. Mîvanê podcastê jî Rêveberê Navenda Kurdî ji bo Lêkolînan Newaf Xelîl bû. Hemû podcast li ser Digital Medya Rûdawê diçe lê beşekî lê li ser ekranên televîzyonê jî temaşe bikin. Ev gefê Tirkiye dibe ku serî bigirin bi kevne warê cîbicîbûnê de? Niha bên li ser tiştê çê dibin. Di Rojhilata Navîn de gelek guhartin çêbûn. Ew guhartinê hanê di hêzên dagirkerî mezin yê Kurdistanê bi taybet Tirkiye û Îran qels û lawaz kirine. Bi taybet piştî heftê Oktoberê. Yani niha di vê xirecira bi Rojhilata Navîn dibe rola Tirkî çi ye? Ne kare navbênkariyê di navbera Hemas û Îsraîl bike ne navbera Hizbullah û Îsraîl bike û tiştê sereke ji bo Erdogan niha lavlava dike gi Beşar Esed bi hemû qelsbûna rejîma xwe perîşaniya xwe qebûl bike pê rûnê. Ev destnîşan dike rewşa Tirkiyê çawa ye. Ji dest derkeve bêgumanê bike lê tiştê destê me de ji kabîneya nû ya Trump giçê dike. Belê tiştê ser ewê. Ez pirsenê li ser vê bikim mamoste Newaf. Eger navê ku heta niha hatine destnîşankirin meselen Marco Rubio ji bo Wezareta Derve, Michael Waltz ji bo Asayîşa Niştimanî yan jî Neteweyî, Tulsi Gabbard ku ji bo Asayîşa Niştimanî ya Amerîkayê van hemû wan helwest newayî balkêş hene cuda hene. Ev her sê jî ne dost in bi Tirkiyê re. Ji wa tê pêşbînîkirin ku rê bidine Tirkiyê operasyonekê bikin? Wek diyar dibe kesê tên danîn bi taybetê girêda yanî têkiliyê wa bi kar û barê siyaseta Rojhilata Navîn hebin yanî tiştê ji wa tiştê herî girîng ji wa re Îsraîl e. Û niha asta têkiliya di navbera Erdogan û Îsraîl de jî heta bi devekî be jî û hinek ji aliyê ekonomî be jî yanî astekî astê astek xerab e. Wek te got ez kesê ku hatine hilbijartin berê yanî çi Sînem Mihemed bi nûnera Mesed li Emrîka be çi Rêzdar Îlham Ehmed be hatine dîtin û helwestê wa di beramberî Tirkî ne tenê helwestin yanî tund in yanî hinek ji wa. Tirkiyê tawanbar kirine bi alîkariya DAIŞ'ê ne tenê Nusra. Bi hatina ve kesayetiyê ku berê pêwendiyê wana bi kesayetiyê Kurd re hene û hevdîtin hatine kirin. Dibe ku derfet hebe pêwendî bibe siyasî bêhtir ne tenê serbazî? Wek niha jî hikûmet ya kesayetiyê kabîneya neh ya Serokê Amerîka Donald Trump di dîroka Amerîka de zêdî yan ji gava çêbûyî heta niha û ji gava doza Kurd çêbûyî ti carî kes nehatine Bi vê hejmarê û bi ûqa naskirinê û ûqa başbûnê Kurdan nas dikin. Êdî wê çi qasî tedî wê aliyê Rêveberiya Xweser û beşê di Kurdistanê û ew jî wê bêhtir nêzîkî hev bibin. Bêguman merov hêvî ye ji ber wî çaxê wextê ew helwest dan jî ne di bin dextekê de, ne di bin çewsandinekê de, ne di bin bandora lobiyê Kurdan gew helwest dan. Yanî li ser va kesê tê gotin, yanî xwendinek heye ku hinekî bi atifî tê xwendin, ev kes dema ku dibine berpirs û dibine yanî postê fermî werdigirin helwesta wan namênê weke xwe. Lê li hember jî Baweriya te de yanî new şêweyek ji tirsandinê û ji yanî heleheleyê jî nîne li ser Rojavayê Kurdistanê weke ku hema Trump hat yekser wê dîsa rê bide Erdogan ku operasyonê bike û here Rojavayê Kurdistanê. Ev jî ne şêweyek ji lezandin û tirsandina xelkê ye. Rewşa siyasî ne weke 2019 û 2017 an e. Yanî çima dibê çima wê çav ne li rê bike têkilî hîn baştir bibin û têkilî ne rêkûpêktir bibin. Dema Trump de yanî yek Trump name ji Erdogan şand got ne eşq ne ehmeq û Trump gef li Erdogan xwarin got ez ê ekonomiya Tirkî iqtisadê Tirkî bidemirînim û di dema Trump de Tirkî hat sizakirin, hat cezakirin ji bo ji ber fuzeyên saroxên S 400 ê Rûsî kirîn. Yanî ne ne têkilîkî wilo xweş û geş bû. Ev tiştê ku ez niha ji we re bêjim taybet e ji bo xelkê Qamişlo. Çima? Ji ber ku wê du rojan av li ser bajêr were qutkirin. Şaredariya Qamişlo dibêje, wêstgeha kehrebê yan jî miheta kehrebê ya Ewêce ji xizmetê ketiye, dî kar nake û niha Rêveberiya Xweser mijûlî çêkirina wê wêstgehê ye. Şaredarî eşkere dike û dibêje avê zêde xerc nekin. Ne tenê şaredarî, ez jî ji we re dibêjim, ji ber ku du rojan eger hûn avê zêde xerc bikin hûn ê bi temamî bê av bimînin, bê av nemînin, ji bo ku hûn bê av nemînin avê zêde xerc nekin. Xelkê Qamişlo. Hejmarek çekdar li bajarê Qamişlo êrişî kombûnek yan jî mîtîngeke ji bo xwendin û perwerdeyê kirine. Serkirdeyê Partiya Komûnîst a Sûrî Cîhad Osman ji Rûdawê re got, partiya wan li gel hejmarek ji xwendekar û kesayetiyên din li ber deriyê Komelgeha Perwerdeyê ya Qamişlo yan jî Mucemea Terbewî jî ya re dibêjin, mîtîngeke piştgiriya xwendekarên dibistana bi navê Şehîd Îbrahîm El Husên kirin. Ew dibistan li bajarokê El Qisêre li gundewarê Qamişlo di navbera wî bajarî û Tirbespî de ye. Girêdayî perwerdeya hikûmeta Sûriyê yanî. Hejmara xwendekarên beşê lîseyê sanewî jî re dibêjin 550 xwendekar in. Ji wê hejmarê 176 xwendekar rê ji bo wan hatiye dayîn ku îmtîhanên lîseyê yên perwerdeya hikûmetê pêşkêş bikin. Yên din rê ji bo wan nehatiye dayîn ku îmtîhanan pêşkêş bikin. Serkirdeyê Partiya Komûnîst ji Rûdawê re ragihand ku ew kom bûn, hûn li ser ekranê dibînin, ji bo protestokirina biryara perwerdeya hikûmetê bû, lê hejmareke çekdaran êrişî wan kirin, ew jî nizanin çi bima, teqe bi ezmana va ta yanî gulebaran kirine. Bi gotina Cîhad Osman ew çekdar ser bi rêveberiya xwe ser ve bûn. Cîhad Osman endamê Komîteya Navendî ya Partiya Komûnîsta Sûrê ji Qamişlo li gel min e. Kek Cîhad bi xêr hatî. Destpêkê dixwazim bizanibim yên ku êrişî we kirine kî ne? Êvara te bi xêr. Xêrtir. Û êvara temaşevanê Rodaw bi xêr. Ez spasiya te dikim kek Dilbixwîn. Rapora te yanî xuyayî bû temamen wek me dixwest em bêjin. Em derketin wek. Rêxistina Cezîrê ji Komûnîstê Parîs Partiya Sûrî re em derketin hevbendî alîkar bi xwendekarên medresa dibistana a tê naskirin bi navê Şehîd Îbrahîm El Husên li bajarokê Qisêr. Ev dibistan 550 xort û qîz lê dixwînin beşê sanewî Belê. Bekelorya 176 weke te got rê dan wan giv bibînin nîzamî 374 xwendekar tadel wa hat ew herimandin ji bimînin tulab nîzamî wê wan wek biryarak derketî ji terbiyê divê ezmûnek biçûçik bikin, ezmûnek biçûçik jê divên sebir heta ke karibin herin ezmûna mezin îmtîhana xwe biqedimînin bes bi navê ehrar ne bi navê Belê. nizamiyîn. Ev tedak mezin li va xwendekara hatî em wek rêxistina komûnîst em derketin hevbendî alîkar Bi van kesarê li hemberî vê biryara neheqî, biryara zalim, biryara nerast a gi tehdayek mezin va xwendekara de. Kê êrişî we kir kek Cîhat? Kî bûn? Kekê Dilbixwîn, ê êrişî me kirin çekdar in, çekdarên girêdayî ne bi êgî navê wan rêveberiya ser îdare zatî em dibêm erebî rêveberiya xweser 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 rêveberiya xweser êrîşî me kirin bi bi sîlah êrîşî xwendekara kirin êrîşî dê û bavê wan kirin êrîşî mamosta kirin êrîşî çi kesek mewcûd bûn wir Taban bi rastî Enî weqfa me î'tîsama me gihaştibû dawa wê. Me bi we re got em nehatine devê deriyê we, me tiştek ji we nexwestiye. Em hatine devê deriyê El-Mucema El-Hikûmî a gê girêdayî be bi hikûmeta Sûrî be. Ti îşê we îşê we jê tune. Me yanî çiqasî me ji wan got ber neketin. Bes yanî ezma Sûrî Aloziya mezin di welatê me de em tê derbas dibin ana kekê dilbixwîn. Netîca vê aloziyê netîca dagirkirê mewcûd êk hazir in ser erdê gi Tirk in gi Amerîkan in û kesê gi bi wan girêdayî. Ji aloziya mezin gi zarokê me ji dervî medarisa man 2600 2600 medrese dibistan eva gi navê xwe kiriye rêveberiya xweser Dest danîn ser û mexabin sed carê mexabin kirin navendên eskerî, leşkerî. Ev xortana, ev tilabê ge îro li medresa Qisêr hatin seciladin, xwediyê wan, ehlê wan, bajarê wan ne li Qisêr in, ne li hawîrdorê Qisêr in. Dûrî Qisêr in gelekî. Baş. Hin ji wan li Dêrikê ne, hin ji wan li Rimênan in, hin ji wan li ji Amûdê ne, hin ji wan ji li Dirbêsiyê ne. Ev kesana ezmûna xwe diqedimînin û derdikevin refê jor. Nikarin bidewimînin, nikarin ji ber dûr in û tekalîfê neqlê gelkî mezin in. Belê. Mixabin ev biryarek derketî ji ser bûye jî biryarek gelekî şaş û biryarek gelekî neheqî. Kak Cîhat, baş e hûn li dijî rêveberiya xweser derneketine xwepêşandanê. Sebeb çi bû wan çekdaran êrişî we kir? Çima? Ev nama wan e, nama wan yanî ne me berê ana min te re got kekê Dilbixwîn gi 2600 medrese, dibistan dest danîn ser wan û kirin kirin cihê leşkerî yanî ew bi rastî dixwazin xort nizam bin, dixwazin xort geşîn bin, dixwazin xort dûrî dûrî xwendin û zanebûnê bin ji bo Bi rastî ki ardûn wila çivik ji tifingê re bin bes. Dijî xwendinê ne, dijî zanebûnê ne. Baş e we serî we serî li ti saziyeke rêveberiyê neda ku hûn ji wan re we gilî nekir li wan kesên ku êrişî we kirin? Na, ti têkiliyê me bi wan re tune ne, ebeden ti têkiliyê me bi wan re tune ne û em têkiliya bi wan re nakin. Lê ew cihê ku we xwepêşandan lê kiriye mentiqeya hikûmeta Sûriyê ye. Dibistaneke hikûmeta Sûriyê li wê derê ye. Na erê erê em li devê deriyê yanî bi erebî dibêjin el mujemma terbewî. Baş e. Yanî ne nêzîkî ne nêzîkî navendê wan e ne nêzîkî cihê wan in. Me wan re got nehatin li devê deriyê we. Yanî karê wan ev e. Hûn kak Cîhat, hûn li gel perwerdeya rêveberiya xweser in yan li dij in? Weke Partiya Şûî Komunîst. Em ne ne li gel wan in. Ti têkiliyê me bi wan re tune. Ti têkiliyê me bi wan re tune ebeden. Ema meselen li wê derê xort, keç fêrî kurdî dibin, dersên kurdî distînin, heta zanîngehê, heta cameeyê ders bi kurdî têne dayîn. Çi zirara wê heye Tekê dil bixwîn. piştgiriya wê Em bikin? em ne dijî em ne dijî em ne dijî zimanê kurdî ne, em ne dijî hiqûqê kurdî ne. Em ji mu'temerê niha de partiya me em dibêjin el-i'tiraf bil-hiqûq el-thaqafiyye lil-ekrad min te'ellum wal-eqelliyat el-qewmiyye min te'ellumi lughetihim wa isdari matbu'atihim bi lughetihim el-umm. Em bi hiqûqê thaqafî re ne ji miletê Kurd re ji hemê eqelliyatê qewmî yê welatê me ne. Bes ewaya dimînin di riyek destûrî re, di riyek qanûnî re. Baş e. Hûn hûn di warê siyasî de çawa li Rêveberiya Xweser dinêrin? Ti pêwendiyên we yên siyasî li gel Rêveberiya Xweser hene? Tek dil bixwîn min bi te re got ti têkiliyê me bi wan re tune Baş e. ne. Hûn li wir Têkiliyê me bi ê wan re baş tune e. ebed. Ofîsa we, mekteba we li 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 navçeyên Rêveberiya Xweser hene? Erê mekteba me li navçeyê wan e naam. Deqeyekê. Baş e. We ruxseta kar standiye nestandiye? Kekê Dilbixwîn em partiyek emrê me 100 sal e. Berî berî çar çar pênc roja berî te 28 mehê yê derbas bûyî me ahengek mezin li dar xist bi munaseba sed saliya partiya me. Partiya me em partîk murexis in ji dimnê qanûn el-ehzab di welatê xwe de di welatê me de Sûrî de em murexis in. Em terxîsê ji tu kesî dinastînin. Em di nav Baş e yanî we kek Cîhat we terxîs ruxset ji hikûmeta Sûriyê standiye ji rêveberiya xweser nestandiye lê ofîsên we li navçeyên rêveberiya xweser hene. Mewcûd in ev ofîsana mewcûd in berî rêveberiya xweser çê bibe emrê van van ofîsa 50 sal e kekê Dilbixwîn. Ne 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 bi rokê û du roja hatiye vekirin. Emrê vê ofîsa ge îro mewcûd li Qamişlo ne kêmî 50 salî. Ê baş e rêveberî dibêje kesên ku ruxset nestandine nikarin karê siyasî bikin. Çawa hûn bê ruxset karê siyasî li navçeyên rêveberî Em dikin? siyasî kekê Dilbixwîn me bi te re got siyasiyên têkiliyê me bi rêveberiyê re tune ne. Û rêveberî nêzikî we nabe yanî ofîsên we heta niha nehatine girtin. Na ofîsa me heye yanî carna girê xwe me didin bes ne wilo wilo bi tundî bi xurtî. Hûn med'ûm in wê demê kek Cîhat. Meselen ena kesê dibêje em ruxsetê nasînin rêveberî tê ofîsê me digire. Lê hûn ruxsetê nasînin rêveberî ofîsê me nagire. Kî li pişta we ye? Milletê me li pişta me ye, hevalê me li pişta me ne, em rastî li pişta me ye. Aha. Baş. Emrê emrê partiya me, emrê partiya me, emrê wê sed sal e yanî em ne partî ne do berî du roja ev partî hatiye avakirin. Bes tiştê tiştê herî giring, tiştê herî giring tek Dilbixwîn ez dixwazim bêjim ya muhim ya herî muhim ji me re ev ev biryara zehmet, biryara çewt, biryara nerast di heqê van şagirta di heqê van tulabê medresê de bê hilanîn û em dawê dikin, em gazî dikin hemû berpirsyarê li parêzgeha Hesekê hemû berpirsyar dikaribin alîkar bin bi van xortarê bi van keçarê gi vê neheqiyê vê filmê ser wan rakin û ev zilma hanê bê rakirin wê bêtir girêdana wan bi welatê wan û girêdana wan bi erda wan ve xurttir bibe. Gelekî spas. A muhim ji me re ev e, a muhim ji me re ev e kekê Dilbixwîn. Gelekî spas mala te ava. Cîhad Osman, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Komûnîst a Sûriyê ji Qamişlo. Spas xweş.